Amedekarî çi ne? Rêveberê Geştûguzara Zaxo Çiya Emîn mêvanê min e. Silav bo te kekê Çiya. Kekê Çiya bêguman yekem pirsa min ew dibe amedekariyên geştyaran a serê salî li îdareya serbixwe ya Zaxo çi hatiye kirin kekê Çiya? Spas bo Kanala Kurdistan 24 ku hemî gava xweşî û nexweşî li gel me de û ya ku di prosesa îdarebûna Zaxo ku di maya çar sala de meşiya li ser wekû îdara serbixwe li ser hemî asta û bi taybet li ser astê sekterê geşt û guzarê Zaxo bibîne qonaxeka dî çi bigire Ji encamdana proje ku ew projê binyaka tehtî bû kertê geştûguzarê li Zaxo bê têdariştin. Taybet ew projê li ser budceya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku projê nav navûdengê Zaxo bû re qonaxek dê Kurnêşê Zaxo bûye. Eva bûye hêmaya ku bûye mielemekê îro evroke xelkê Zaxo hemî şahnaziyê pê dibin û li gel yê di Kurdistanê. Bêguman digel her encamdana proja digel de Me hezir wê yekê kir ku em bişên di gelek mecalê dî de Zaxo bine qonaxeke dî. Bi taybet bernameyê û plana serê salê ku piştî şêwazekê dî me hezir lê kir ku cuda li hemî Kurdistanê ew bû ku hemî deh rojê di ewilî li Zaxo prosesa encamdana ahenga û çalakiyên serê salê dest pê kiriye. Ji bilî wê yekê ku her li destpêka meha 12 hemî bajarê Zaxo hatiye xemlandin. Kişkên wekî dibêjin gerok û katîl hemî kurnêşî û li qişla Zaxo li bazarê kevin hatine deynat ku hin firset bo xelkekî dî dergeh bo xelkekî dî ve kar bikin di vê heyvê de. Û digel de encamdana vîstevala ku Zaxo û bi rastî jî ya bûye cihê cihê serincrakêşê ku çendîn corên vîstevala Zaxo têne geran. Xweşhalî ve ku yekem car vîstevala bêjin pêşengeha pertûka hemî devera Behdîna li Zaxo hate encamdan ku li ser destê cenabê Serok Barzanî ev ji bi rastî bo me bûye basmeyekî wan proje û karê îdara serbixwe ya Zaxo. Me amadekariyê baş kirîne bo ev sala li bo serê salê ku Yanî em xelkê Zaxo, hem geştyarên qesta Zaxo dikin wî nasnavî fexr û şanazî ve em qebîlê dikin ku Zaxo ya berev paytextê serê sala ve diçitin. Çunkî ew bernamê hatiye dariştin li Zaxo renge li deverên din Kurdistanê û hemî Iraqê nebûye ku her demê nêzîkî serê salê xelkê di me geştyarê di me hizr li hatina bajêrê Zaxo dikin û sinûrî îdara serbixwe ya Zaxo dikin. Çunkî Sinûrî Îdara Serbixwe ya Zaxo, Rêveberiya Giştî ya Geştûguzara Zaxo bernameyekî baş dariştiye, em pêşwaziya geştiya re bikin. Belê. Kekê çiya dixwazim bizanibim niha te jî te behs kir te gor Kornîşê Zaxo û li Qişleya Zaxo. Niha wekî navend cihê pîrozkirina serê salê, proseya pîrozkirina serê salê dê li Kornîşê û derdora Qişleya Zaxo bibe yan we berferehtir kiriye? Belê. Kak Cemal wallah me ev sala me gotî ciyawaz e çunkî me gelek îhtîmam bi kertê taybet e. Gelek bingehên geşt û guzarî, hotelêt me, restorantêt me, bêjin bajarê kompleksên geştyarî ev sala li heman ew plana ku hikûmet îh giringê pê did ewan jî îhtîmam pê da çunkî Li gelek cihêt me yê di Zaxo ku bêjin hindek cihê di Zaxo li hindek projên kertê taybetê di geştyarî tawî radî tawî radeyî amadekarî bû serê salekî ne ku milmilanê li gel me wekû hikûmetê dikin. Helbetayî wekû hikûmet wekû îdara serbixwe Zaxo bingehê serekî dê li Pira Delal bit, gorapana Pira Delal û dabeşkirina hemî aktîvîtiya û çalakiya ta çita bazarê kevinê Bazarê kevn û qişla Zaxo. Belê. Kekê çiya nuha gava ku behsa Zaxo tê kirin. Tu zanî Zaxo niha serbilindiyeke tevayî ya Kurdistanê ye. Zaxo navê Kurd, navê Kurdistanê gihand asta navdewletî jî berî çendîn rojan. Yanê hem navendek stratejî hem navendek bi nav û denga Kurdistanê. Gelo ji Bakur, Rojava ku Zaxo nêzîkî wan e. Hûn pêşbîniyê dikin ku geştyar ji vir jî werin? Ji ber ku ez vê yekê ji te re bêjim, ne li Rojava ne jî li Bakurê Kurdistanê ew deverê nêzîkî Zaxo ne, bi vî şêweyê ciwan proseya pîrozkirina sersalê nayê kirin. Hûn wê fikrê de ne ku mêvanên zêde werin ji Bakur û Rojava? Belê, rastî li pêşwext li pêş çar sala, beriya çar sala rêjeya geştyara li çi bêjim li hemiya Kurdistanê bi taybet li Zaxo 90 sedê piştbestina me ji hatina geştyarên Iraqê Iraqê bûye. Belê xweşhalî ve prosesa van çar sala da û ew geşa ku bi taybet ser astê geştûguzarê bi xwe ve dîtî rêjeyeke here baş li geştyarên dewrûberên me bi taybet yê Bakurê Kurdistanê û her wisa Rojava ku bizaveka baş taybet li bîreweriya serê salê ku jimareyeka baş ya geştyara qesta Zaxo dikin ku bi xweşhalî ve ev amarê li ber destê me eger ez bes behsê amarê Gumrika Îbrahîm Xelîl dikim ku li ev sala nêzîkî 55,000 geştyar ta êkî 12 yanî di van 11 manga de Tenê derwaza Îbrahîm Xelîl hatine. Ev e amaje tu wê yekê ne ku geştuguzara sinûrî dera serbixwe ya Zaxo çar ya ya berev wê yekê ve çi diku biçite di çarçovekî nîvdewletî de êdî rastî ji piştbestina me ne bi geştyarê Iraqî bitin. Her dîsan geştyarên dewletên Erebî bijin dewletên Xelîcî ji rêjeyeka baş têne Herêma Kurdistanê û sinûrî dera serbixwe ya Zaxo. Min divêt ez amajeyê pê bidim Kak Cemal ku Ev hede sal Zaxo peyda bî ku ew li ser astê wekî dibêjin werzişê ew bû ku hemî Herêma Kurdistanê yanî Zaxo bûye cihê fexr û şanaziyê. Çunkî di dîrokê de ev tişte nehate rûdanê. Ev e wê ev e wê yekê radigihînit ku ji ev rûke pê ve geştûguzara werzişî diviya li Zaxo dest pê bike li hemî Kurdistanê girîngiyeka baştir pê bête dan. Çunkî Zaxo Dîrokek tomar kir ku hemî Kurd şanaziyê pê dibin. Berwêyekê keltûrên ciyawaz yanî em dişên bêjin werziş beşeke ji keltûrê. Ev keltûrê Zaxo nîşa hemî dinyayê de ye ku dibîtin li gelek dewletên gelek pêşketîtir milmilanê digel Zaxo dikin neşiyan bigihine wî astî. Ev bi rastî bo me ku geştûguzar muhîm e ji ev rûke pê ve yanî rêjeyeka Bêjin geştyara ji bo yekê ku temaşeya yariyên Zaxo bikin. Çunkî Zaxo li pileyên baş ji yariya diket. Li ser mistewayê dewletên erebî, li ser mistewayê Iraq ku li astekê baş e, rêj yanî li dereca duwê, siyê, çarê ev e jî wê yekê radigihînd ku geştyar yanî li ber werzişa Zaxo qesta Zaxo bikin. Kekê çiya, kekê çiya tu dizanî, kekê çiya kesê ku nuha temaşeyê me dikin, guhdariya me dikin. Bawer dikim li tevayiya Herêma Kurdistanê û derdor jî nuha dibêjin ka kî hunermend dê werin. Kî hunermendê navdar dê werin vê proseya pîrozkirina serê salê. Tu karê navê çend kesan ji wan ji min re bêje kekê? Belê wila nav bi deqîq li dev min ve nîne bes ku hemî kes zan Zaxo bajêrê huner û hunermenda ye yanî eger em dişên bernameyê heyvekê bes tiran bêje di Zaxo bin. Belê me ciyawazî nexistiye di nav çi hunermendê di Kurdistanê de li Bakur, li Rojava, li Rojhilat, li Silêmaniyê, li Duhokê, li Hevlêrê, li hemî parçeyên Kurdistanê beşdar in di merasîmê di me de. Yanî hindek stranbêj li astê berz in. Bo nimûne li Bakur Berdan Mardînê ku stranbêjeke xelkê Zaxo hejê dikin û Ebdulqehar Zaxo ye, Rêkiş Seyran ye, çendî Bilind Abdullah ye, çendîn stranbêjê di me ku di Rojava, Rojhilat in, grûpê di muzîkî ne, ev hemî beşdar in. Amadekariyên baş hatine kirinê, merasîmê baş ku bi rastî ji ev geştyarên bêne Zaxo yanî hest bi aramiyê bikin, hest bi xweşiyê bikin. Eva ku em Kak Cemal hemî Kurdistan fexr û şanaziyê pê dibitin di sekterê geşt û guzarê li Herêma Kurdistanê îstîqrara emnî gelek berqerar e. Ev e Eger tu bê seyr bikî û tu seh bikey van gelek dewletên Ewroka pêşketî ev emn û îstiqrara li Kurdistanê heyî bawer ke li wan dewletan nîne. Çunkî demê xelk qesta Herêma Kurdistanê dikin eger em behsê sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo bikin. Gelek nimûne ji hatêne rêdan ku geştyarên biyanî hatîne. sersorman mayne. Gelek cara gel cenabê serperiştî ev qunsul û ev wekî dibêjin leyanên diplomatkar qesta Zaxo dikin mînêne mendehoş ku ev kar û projên Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet wekî dibêjin baş qelem baş qelem yanî helsengandineka boş baş bo proj û Kêkê çiya te te behsa mijarekê kir te behsa mijarekê kir kekê çiya min bi xwe jî dixwest ez wê mijarê bînim ziman. Nuha gava ku navê Akirê tê bîra mirov weke paytexta Newrozê tê bêguman serbilindiyekê gelek mezin e bo me hemî Kurdan. Nuha gava behsa sersalê tê kirin Zaxo ji me re weke paytexta serê salê tê guhê me û em hestekî wisa jî dikin. Di wê çerçeveyê de fikira te çi ye, divê hûn çi bikin ji bo ku ev nav û deng li Zaxo tê û pêk were ev yek kekê çi ye? Xwe me me kar li ser wê yekê kiriye ku nêzîktirîn wexta me bi rastî me divêt helsengandina geştyar û helsengandina xelkê Kurdistanê û helsengandina dam û dezgayê me yê peywendîdar ev ê çendê wekî dibêjin helsengînin. Eger tu eger tu qesta Zaxo bikê li êkî yanî li dehî 12 hemî bajarê Zaxo bûye ronahî yanî ev e bi rastî Bo du sebeba vedigerît. Yek me a me giringî pê yekê de ye ku em diristayî Zaxo bikine paytextê serê salê. Çunkî bernameyekî ez barim geştyar qesta Zaxo bikin ya sedê sed dê memnûn bin ku qesta Zaxo kirine. Çunkî bernameyê gelek cora û cor hene. Yanî berê yekê jî me pêşbîniya rêjeyeka baş a geştyara tenê bo serê salê kiriye ku di van deh rojê domahîkê pêşbîniyê me heta 70,000 geştyara qesta Zaxo bikin. Bi rastî Ez barim dê ev rêja pitir jî bidin. Duem Kak Cemal bû em me giringî daymen giringî me li êkî 12 van merasîma de ye. Çunkî Zaxo bajêrê pêkvejiyanê rêjeyeka baş ya Mesîhî ya û Ermena li Zaxo heye. Ka çawa em giringiyê wekî dibêjin bûneyê xwe yê ayîniyê misilmanan din em wisa Giringî û rêzgirtinê bo birayê me yê Mesîhî ji ku yek ji wan hedesa ew e ku Christmas gelek li dev xelkê Zaxo ya giring e û em giringiyê pê didin. Ev e jî bi rastî ez bawer im di wextek nêzîk de dê bête Zaxo bi dirêsayî dê bête paytextê serên salan hemî Kurdistanê û Iraqê. Spasiya te dikim kekê Çiya Emîn, Rêveberê Geştêguzara Zaxo. Spas bo we û serkeftin di hemî çalakiyên we de di pîrozkirina serê salê.